Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarê delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malperariyateze nuqte com. Îro şemî ye şeşê tîrmeyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Netewên Yekgirtî piştevaniya programên hikûmeta dahatî ya Herêma Kurdistanê dike. Di dê tîrmeyê erkdarê pêkanîna hikûmetê Mesrûr Barzanî digel nûnera taybet ya Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Iraqê Jeanine Hennis Plasschaert û şanda pê re civiya. Di civînê de xêncî lênêrandina pêşetayên Iraq û navçeyê proseya pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de û rewşa navçeyên madeyê 140 hatin lênêrandin. Tekezî li ser çareserkirina pirsgirêkên li ser binemaya destûrê hat kirin. Rêjeya civînê de Mesrûr Barzanî ronî xiste ser rola Neteweyên Yekgirtî derbarê çareseriya pirsa asayîkirina rewşa Kerkûkê û avakirina navçeyên ziyandîtên li şerê DAIŞ'ê. Jalî Xwe ve nûnera taybet ya Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Iraqê kêfxweşiya xwe bi gavên pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşdaçûna pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de nîşan da. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel şandeke Koreyê Başûr û bi serokatiya Şêwirmendê Serokê Koreyê Başûr Han Byong Du re civiya. Li gor malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê bona wergirtina posta Serokê Herêma Kurdistanê şandê pîrozbaya li Serokkomer, Serekwezîr û gelê Koreyê giyand Nêçîrvan Barzanî û dostaniya xelk û hikûmeta Koreya Başûr ji Herêma Kurdistanê re tekez kir. Ji alî xwe ve Serokê Herêma Kurdistanê ji bilî pêşkêşkirina înformasyonê derbarê rewşa niha ya Herêma Kurdistanê spasî li pîrozbayiya Serokkomer, Serokwezîr û xelkê Koreyê Başûrê û vexwendina rêzdar bo serdana Koreyê kir û dostanî û pêwendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Koreyê Başûr di hemû waran de tekez kir. Serok Mesûd Barzanî li gel serok û endamên Fraksyona Partî Demokrata Kurdistanê Parlamenta Kurdistanê civiya. Di vê kombûnê de Serok Barzanî gotarek pêşkêşî amadebûyan kir û ronayî xiste ser erkê dîrokî yê PDK'ê û endamên wê û tekez li vê yekê kir ku nûnerên PDK'ê li Parlamenta Kurdistanê nûnerên dîrok û biha û armancên PDK'ê ne û pêwîst e nûnerên PDK'ê parlamentê li asta vê berpirsyariyê bin ku li ser milê wan e û berevanê daxwaz û êş û azarên xelkê Kurdistanê bin. Her wiha di vê civînê de Serok Mesûd Barzanî derbarê guhertinên dawî yên yasayî li asta navdewletî û herêmî û pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de û proseya siyasî ya Herêma Kurdistanê nirxand û şîretên pêwîst kirin. Cîgirê Serokê Parlamentoyê Iraqê radigihîne, nabe tu hêzek li dervayê destûr û yasayan di nava Iraqê de bê damezrandin. Evî da zanîn jî Bexdayê komîtek ji bo çareserkirina pirsgirêkên navçeyên Kurdistanê pêk anîne. Cîgirê Serokê Parlamentoyê Iraqê Beşîr Hedad tevpêvînekê bi rojnamevanan re daxwaz ji hêzên çekdar yên biyanî li Iraq û Herêma Kurdistanê kir, pirsgirêkan ji Bexda û Hewlêrê re çênekin û rewşa navçe ji ber çavan bigirin ji ber ku Iraq û Herêma Kurdistanê nikarin şer û nexweşiyên din hilgirin. Cîgirê Serokê Parlamentoya Iraqê ameje vê jî kir, Bexda bi tenê nikare pirsgirêkên van navçeyên çareser bike, aramiya navçeyên Kurdistanî pêwîstiya van vegera hêza pêşmerge û hevanhengiya hêzên Iraqî re heye. Piştî civîna roja yekê Tîrmeyê ya şandin pdk û YNK'ê li Silêmanî konferanseke rojnamevaniyê de naveroka civînê hat eşkerekirin. Endamê şanda PDK'ê Dilşad Şahab ragihand, Têgihiştineke baş bo asayîkirina rewşa Kerkûkê ye û tekezî ji Kerkûkê wek parêzgerê Kerkûkê tê destnîşankirin ku parêzgerê hemû aliyan û pêkhatayên Kerkûkê dibe. Ewî got jî pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê re posta parêzgerê Kerkûkê tê yekalîkirin. Cîgirê Serokê Parlamentoya Iraqê ameje vê jî kir ku Bexda bi tenê nikare pirsgirêkên van navçeyên çareser bike. Piştî civîna roja yekê Tîrmeyê ya şandin pdk û YNK'ê li Silêmanî, konferanseke rojnamevanî de naveroka civînê hat eşkerekirin. Endamê şanda PDK'ê Dilşad Şehab ragihand, Têgihiştineke baş bo asayîkirina rewşa Kerkûkê ye û kesekê ji Kerkûkê wek parêzgerê Kerkûkê tê destnîşankirin ku parêzgerê hemû aliyan û pêkhatayên Kerkûkê dibe. Evî got ji pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê re posta parêzgerê Kerkûkê tê yekalîkirin. Ameje vê jî da pêngavên baş bo asayîkirina rewşa Kerkûkê hatine avêtin û têgihiştineke baş aliyê hikûmeta Iraqê ve jê ye û Neteweyên Yekgirtî derbarê navçeyên Kurdistanî de bi cidî ser xetê ne. Alî Xwe ve peyvdarê Yengê Letîf Şêx Omer got, Civînê de me behsa vê kir, divê bi xemxorî pêngavên mezin bavêjin ji bo berî temambûna dema diyarkirî kabîneta nû ya hikûmetê pêk were û dest bi karê xwe bike. Hêzeke ser lîwayê 61 ya Serokatiya Iraqê ve ser malbeta Kurdan re dagirtin taxa Erefê ya bajarê Kerkûkê û daxwaz ji van malbetan hatiye kirin wê taxê vala bikin. 280 malbetên Kurd li taxa Erefê daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û rayedarên pdk û YNKê dikin werin li hevara wan û ew ê pirsgirêkê ji wan re çareser bike. 285 malên Kurdan li taxa Erefê ya bajarê Kerkûkê gefa derxistinê li wan tê xwarin û ji bo valakirina xaniyên xwe hefteyek wext ji wan re hatiye dayîn. Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê bi merasîmeke taybet pênc jin û zarokekê Kurdên Êzidî yên rizgarbûyîn ji destê DAIŞ'ê radestî Encûmena Şengalê hatin kirin. Li gor medya nêzîkî Hêzên Sûriyê Demokratîk piştî rizgarkirina wan ji destê DAIŞ'ê bi merasîmeke taybet Mala Êzdiyan ya Hesekê ya li herêma Cizîrê pêşemê çarê Tîrmeyê pênc jin û zarokeke 13 salî radestî Encûmena Şengalê û Weqfa Jinên Şengalê kir. Endamê Rêveberiya Mala Êzdiyan ya Herêma Cizîrê Mihemed Reşo dibêje, Em spasiya hemû van hêzan dikin ku bi saya wan bi sedan jin û zarokên Êzdî yên revandî ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Cîgira Serokê Weqfa Jinên Êzdî Reham Hesen jî bi xêrhatina jin û zarokên Êzdiyan kir û hêviya xwe anî ziman ku ew ên mane jî werin rizgarkirin û çarenivîsa wan diyar be. Nivîskar û rojnamegerê naskirî yê Kurdên Swêda berê Hejarê Şamil serûpêla xwe ya Facebookê heftiya borî nûçeyek belav kiriye û tê de ragihandiye ku Partiya Karkerên Kurdistanê gefa kuştinê lê dixwe. Hejarê Şamil daxîniya xwe de bang li raya giştî ya Kurdan kiriye û eşkere kiriye ku pkk gefa kuştinê lê dixwe. Daxuyaniya Hejarê Şamil wiha ye, pkk min tehdîd dike. Ez were dibêjim pkk min bi mirinê tehdîd dike. Ez ne eşîr im, ne partî me. Xênî welatparêzên Kurdistanê tu piştovanên min nîne. Xwîna min helal e. Ger dixwazin li ser cinyazê hejarê edebiyatê welatparêziyê bixuliqînin, dikarin bêdeng bimînin. Ji aliyê din ve heta niha pkk jî derbarê daxuyaniya nivîskar Hejarê Şamil de tu daxuyaniyê belav nekiriye. Hejarê Şamil kî ye? Hejarê Şamil nivîskarekî naskirî yê Kurd e ku di şanzdeh Tîrmeya 1966 an de Gelbecarê Kurdistana Sor ya Azerbaycanê hatiye dinyayê. Kurê Şamilê Selîm Eskerov û Nazîle Manafova ye. Bavê Hejarê Şamil, Şamilê Selîm Eskerov jî yek ji rewşenbîrên naskirî yê Sowêta Behrê ye. Hejar bi tirkî, kurmancî, rûsî û azerî ne kitêb amade kirine. Aniha edîtorê malpera Kurdistan Postê ye. Hejarê Şamil bajarê Bekê Fakulteta Fîlolojî xwendiye. Dûra xebatkarê Veşanxana Yazıcı li Bekê 1989 1991 salê bûye. Rojnameya Parlamentoya Azerbaycanê Heyat de wekî nûçegihan xebitiye. Berpirsyarê beşa Azerî di rojnameya Dengê Kurd li Bekê 1992 1994 salê bûye. Piştre kovara Kurdistan Raport li Moskowê 1994 salê heta 1997 salê bûye û li rojnama Mexmûr Kurdistana Başûr 2000 salê de rojnamewanî kiriye. 2008 de rojnamewanê Aknewsê bûye. Cîgirê redaktorê kovara Nûbar, redaktorê Radyo Qirgizistanê beşa Kurdî ji 2005 heta 2010 û redaktorê sereke yê Veşanxanaya Kurdî ya Zengezûrê bûye. Hejarê Şamil ne pirtûk çap kirine. HSD roja Duşemê yekê Tîrmeya 2019 lawaya Neteweyên Yekgirtî li Jênêvê di merasîmeke fermî de plana plana kar ya derbarê qedexekirina çekdarkirina zarokan di nav refên xwe de îmze kir. Îmzekirina vê planê piştî wê yekê tê ku Neteweyên Yekgirtî di rapora xwe ya sala de HSD bi yekê tometbar kiribû ku zarokan çekdar dike û van di şer de bi kar tîne. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan derbarê rêkeftina Neteweyên Yekbûyî û Hêzên Sûriyê Demokratîk de ragihand ku wan rêkeftineke veşartî encam dane û ev yek skandalekî mezin e û nabe ku Netewên Yekbûyî rêkeftineke wiha îmze bikin û her wiha bi gotina wî bi wayekî fermî îmzekirina wê rêkeftinê karekî sosret e. Çend roj berî niha Fermandarê Giştî yê HSD Meslûm Kobanî awaya Neteweyên Yekbûyî gel nûnera taybet ya Sekreterê Giştî yê Neteweyê Yekbûyî Virginia Gamba plana kar ya qedexekirina çekdarkirina zarokan îmze kiribûn. Piştî îmzekirina plana kar li gel Netewên Yekgirtî divê HSD, YPG û YPJ wan kesên ku temenê wan di bin 18 salî de ye ji refên xwe derxînin. Di van demên dawî de medya pkk êrîşên xwe yên ser pdk û Barzaniyan dîsa zêde kirine. Di bingehê van nûçeyan de jî li gorî nêrîna pkk hevkarî û danûstandinên pdk yên Tirkiyeyê re têne kirin. Wekî tê zanîn rêxistina pkk di nava xwe de hatiye dabeşkirin û êdî nikare ti siyasetekê rasteqîn biafirîne. Ji ber operasyonên Tirkiyê bi sebeba hebûna pkk li ser Herêma Kurdistanê êrîş têne kirin û ziyanê digihînin sivîlan û têkiliyên dewletê yên li gel Tirkiyê. Partiya Demokrata Kurdistanê dabû. xuya kirin ku pêwîst e Partiya Karkerên Kurdistanê dawî li çalakiyên xwe bîne. Niha jî di nûçeyeke mîdya nêzîkî PKK'ê de tê gotin, hêzên asayîşê yên girêdayî PDK'ê ji bo xelkên gundên dorûbera Zaxoyê yên Keşan, Zoma, Kanî Delê, Şindî, Rivise, Zoma û Siyara Stevrê gundên xwe bihêlin û herin. Hêjayî bîrxistinê çend roj berê pkk û alîgirên vê îdiyan ku pdk hinek herêm radestê Tirkiyê kirine belav kiribûn. Lê behsa navê van herêman û bûyarên li van deran diqewimîn nekiribûn. Ev herêmên behsa van tê kirin jî deverên ku heyama Sedam Huseyîn de pkk lê hatiye bi cî kirin bûn. Dîsa jî ji 4000 gundên ku dema Sedam hatibûn şevitandin 3800 ji wan jî nû ve hatin radestkirin. Lê 200 gundên mayî jî ji ber ku pkk li wan bi cî bûye hîn jî nehatine avakirin. Wekî tê zanîn pkk çend roj berê li Başûrê Kurdistanê bi navê Hêza Parastina Ciwanan pêkhateyeke leşkerî ava kir ku ev hêz ji zarok û ciwanan pêk tê. Dibê bê gotin ku Amerîkayê piştî serketina HSD ya li dijî DAIŞ'ê ultîmatûmek dabû HSD'ê. Amerîkayê eşkere ji aliyê HSD'ê re gotibû ji PKK'ê cuda bibin, ji nû ve xwe saz bikin hûn wekî Kurd çi dixwazin bêjin. Amerîkayê bi vî awayî peyameke zelal dabû. Heydar Şeşo, berpirsê Hêza Parastina Êzdîxanê, tevdîtinekê da li gel Kurdistan 24 ragihand, Hikûmeta Iraqê berpirsyar e ji êrîşên Tirkiyê bo ser deverên sînorên yên Herêma Kurdistanê û barbanckirina hemwelatiyên sivîl. Berpirsê Hêza Parastina Êzdîxanê got jî, ji bo siyaseta şaş ya PKK bi sedan xortên Kurd li Başûr û Rojavayê Kurdistanê bûne qurbanî. Heydar Şeşo got jî, Bexda dikare daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî bike êrîşên Tirkiyê bo ser deverên sînorên yên herêmê bê ragirtin. Roja pêşemê careke din firokeyên şer yên Tirkiyê bi naterê çayê Qendîlê bordûman kirin û di encamê de jî çar kes şehîd bûn û heft jî birîndar bûn. Her wiha roja îniyê jî devera Biradost Tirkiyê bordûman kir û Binalîkî şehîd bû û birayê wî jî birîndar bû. Cemîl Bayik, yek ji pênc damezrînar û endamên Konseya Serokatiya Partiya Karkerên Kurdistan, pkk, roja çarşemê ragihand, Niha demeke baş çêbûye ji bo aşîtiyê di navbera Kurdan û Tirkiyeyê de. Bayik dibêje dema ev fersend bê vindakirin dibe ku demek dirêj êdî aşîtî li Tirkiyeyê çênebe. Di rojnama Washington Postê de roja çarşemê endamê Konseya Serokatiya PKK'ê Cemîl Bayik nivîsek veşandiye û banga aşîtî ya bi dewleta Tirkiyeyê re dike. Bayik nivîsa xwe de balê dikişîne ser pêvajoya dîrokî ya nakokiyê di navbera Tirkiye û Kurdan de û ji dema avabûna Komara Tirkiyeyê sala 1923 heta niha. Bayik herva sedemên damezrandina pkk û çek hilgirtina li dijî dewletê heta destpêkirina pêvajoya aşîtî ya berî çend salan li gel dewleta Tirk û desthilata APK tîne ziman. Hêjayî bîrxistinê ku pkk weke rêxistineke terorîst di lîsta dewleta Tirk, Amerîka û Yekitiya Ewropayê de ye. Gelek caran pkk biryara agirbesta yekalî ragiyandê lê şer û pêvçûn navbera şervanên pkk û hêzên ewlekariya Tirkiyeyê de dom dikin. Cara yekem Kongreyê Navdarên Kurd li bajarê Sinê yê Rojhilatê Kurdistanê hate sazkirin. Kongreyê Navdarên Kurd sêşemê di dê tîrmeyê dest pê kiribû û du rojan berdewam bû. Kongrê li hola Mewlewî ya Zanîngehê Sinê hat lidarxistin û di kongreyê de rêz li sî kesiyetiyên Kurd ji warên cûrbecûr yê zanistî, wêjeyî, hunerî, rewşenbîrî, civakî, werzişî hate girtin û xelat pêşkêşî wan kirin. Her wiha çend nivîskar, hunermend û rewşenbîr jî ji Herêma Kurdistanê ve bo kongreyê hatine vexwendin. Li gor zanyariyan, hunermendê navdar yê Kurd yê ji Rojhilatê Kurdistanê Mezher Xaliqî jî fermî bo kongreyê navdarên Kurd hatiye vexwendin û yek ji wan kesan e ku hat xelatkirin. Piştî 35 salan yekemîn car e ku ev hunermendê Kurd vegeriya Rojhilatê Kurdistanê. Sekreterê Giştî yê Kongreya Navdarên Kurd Celal Qeleshexanî derbarê sazkirina kongreyê de ragihandiye, Kêleka birêveçûna kongreyê de sê planên taybet, konsêrta muzîkê li Koşka Xesrev Awaya Sinê, pîşengeha ya hunermendên mezin yên Kurd û Îranî bi zimanê Kurdî û pîşengeha vênayên kesayetiyên mezin û navdarên Kurd li mala Kurd birêve çûn. Efrînê hemû ciyên dîrokî û nirxên pîroz yê Kurdên Êzidî hatin wêrankirin û talankirin û kesên ku niha li Efrînê mane rastî zordarî û revandinê tên. Encûmena Êzidiyan jî van kiryaran bi jenosîd bi nav dike. Kampa Berxwedan ya Derbdarên Efrînê li herêma Şeybayê 1647 malbetên Êzidî bi cî bûne. Poreke wan ya mezin ji Efrînê ye û diyar e ku fermana Şengolê ne ya dawî bû. Efrîn cî û warekî bi nirx yê cem Kurdên Êzidî, hemû cî û şikeftên dîrokî ji aliyê çekdarên opozîsyona Sûrî yê di bin fermana artêşa Tirkiyê de hatin rûxandin û talankirin. Encûmana Êzdiyan dibêje Êzdiyên Efrînê derbder bûn û gelek welatan belav bûn û gelek nirxên wan yên dîrokî jî hatin windakirin. Beşek ji Êzdiyan li nava Efrînê mane, ev jî rastî gelek zordarî û astengiyan tên. Hinek ji wan hatine revandin û heta niha jî zîndanan de ne. Welatiyên Efrînê dibêjin zarokên Êzdî bi zorê bo mizgeft û dibistanên olî tên şandin û wan neçar dikin ku ola xwe biguhêrin û ev jî ji alî Êzdiyan ve wek jênosaydekî tê nirxandin. Li Efrînê 22 gundên Êzdiyan hene û li her gundekî nirxekî wan ya pîroz heye lê hemû hatin talankirin. Piştî xalên artêşa Tirkiyê li parêzgeha Îdlîbê ji aliyê artêşa Sûriyê ve hat topbarankirin, artêşa Tirkiyê karwaneke leşkerî dişîne wê herêmê. Rewangeya Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir, hefteya borî karwaneke leşkerî ya Tirkiyê ku ji 35 erebeyên leşkerî pêk dihat, ji Îskendîrûnê derbazî nava xaka Sûriyê bû û ber bi xalên çavdêriyê yên artêşa Tirkiyê li Îdlîbê û gundewarê Hemayê birê ket. Ev yek demekê dayê di meha Hezîrana borî de çend caran xalên çavdêriyê yên Tirkiyê navçeya Pûtîn Erdogan ji aliyê artêşa Sûriyê ve hatibûn topbarankirin. Herî dawî jî roja 29 Hezîrana borî xala çavdêriyê ya artêşa Tirkiyê gundê Şêr Mixarê li rojavayê Hemayê topbaran kiribû. Li gor levkirinê Tirkiye û Rûsyê civîna Astana şeş da û çarçoweya rêkeftina kêmkirina aloziyan li Sûriyê artêşa Tirkiyê 12 xalên çavdêrî li parêzgeha Îdlîbê ava kirin. Ji dawiya meha Nîsana borî ve artêşa Sûriyê û grûpên ser vê ve piştevaniya firokeyên Rûsî êrîşî ser gundewarê bakurê Hema û başûrê Îdlîbê dikin û bi sedan leşker û çekdar û sivîl hatine birîndarkirin. Hikûmeta Sûriyê daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî û Encûmena Asayîşa Navdewletî dike rê li ber êrîşên Îsraîlê yên li ser Sûriyê bigire. Wezareta Derve ya Sûriyê daxuyaniyekî de ragihandiye ku du name ji bo Neteweyên Yekgirtî û Encûmena Asayîşa Navdewletî re şandiye û tê de behsa êrîşên Îsraîlê yên vê dawiyê li ser Sûriyê kiriye ku di encam de çar welatiyên sivîl hatin kuştin û 21 kesên din jî birîndar bûn. Li gor daxuyaniya wezaretê ev êrîş binpêkirine ji biryara Encûmena Asayîşê ya hejmara 350 ya sala 1974 an. Bi gotina vî Îsraîl bi van êrîşan dixwaze temenê krîza Sûriyeyê dirêj bike. Daxwaz ji Encûmena Asayîşê û Neteweyên Yekgirtî kiriye ku bi berpirsyarê xwe rabin û riya ji ber van êrîşên Îsraîlê bigirin. Vegera koçberên Sûriyê ji Tirkiyê bo welatê wan berdewam e. Hat ragihandin ku di şeş mehên destpêkê yên îsal de ji Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê 79,866 koçberên Sûrî deriyê sînor yê Cilveguzî re vegeriyane welatê xwe. Penaberên Sûrî yên ku li bajarên cuda yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dijîn ji bo vegerin welatê xwe tên deriya sînor yê Cilveguzî ku li bajarokê Reyhanlî ya ser Hatayê. Deng û behsên ciyanê. Rêxistina Navdewletî ya Human Rights Watch ango Çavdêriya Mafên Mirovan ragihand, bi hezaran girtî li navendên ragirtinê ya li Nînîvayê ne û piraniya van bencamdana kiryarên terorîstî tomatbar in û demekî dirêj e ku di rewşeke pir xirab de girtî ne. Gor raporteke Human Rights Watch bi hezaran girtiyên Iraqî ku di nava van de jin û zarok jî hene di rewşeke herî xirab de ne. Rêvebira ya beşa Rojhilat rêxistinê de Lema Feqî ragihand, Pêwîstiya hikûmeta Iraqê bi avakirinê navendên ragirtinê heye û pêwîst e Iraq kesên ragirtî û cihê baş û aram bihêle ku ev cih li gorî pîvan û prînsîpên navdewletî bin. Li gorî zanyariyan her sê navendên ragirtinê li bakurê Iraqê her yek li Tilkêf, Feyseliyê û Tesfirat dikarin 2500 kesan werbigirin lê heta meha Hezîranê 4500 kes li van navendan hatine girtin ku tenê biryara dadgehê dereqa 1300 kesan de hatiye derxistin. Parlamenta Ewropayê hilbijartina bo serokatiya parlamentê li dar xist. Berbijarê Demokratên Sosyal David Maria Sassoli gera duya de 345 deng stand û bû serok. Partiya Ewropa ya Gel ku di Parlamenta Ewropayê de koma herî mezin e, diyar kiribûn ku ew ê piştgiriyê bidin Sassoli. Parlamenta Ewropayê de 751 nûner hene û serokê wê piraniya dengan tê hilbijartin. Endamê Parlamenta Ewropayê bo pênc salan tên hilbijartin. Lê serokê parlamentê du sal nîv carekî tê guhastin. Ji bo gotûbêjkirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê, şanderê navdewletî bo Sûriyê seredana Moskowê dike. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Verşînîn ragihand, şanderê navdewletî bo Sûriyeyê Geir Pederson seredana Moskowê kir. Gor Verşînîn Pederson dê mijara pêkanîna Komîteya Destûra Sûriyê li gel berpirsên Rûsyayê gotûbêj bike. Gotina wî pêkanîna vê komîteyê di qonaxa ya dawiyê de ye û tenê çend hûrgiliyên kêm mane ku çareser bibin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje eger Washington firokeyên F-35 radestî Enqerê neke, demekê de ku yek milyar 400 mîlyon dolar bo firotana firokeya wergirtiye wek diziyê dibe. Dema serdana bo Çînê de Serokkomarê Tirkiyê daxuyaniyeke rojnamevanî de got, Eger kiryarek hebe û pereyên xwe dema xwe de bide, êdî çawa kelûpela xwe vernegire, eger wa bê kirin wek diz tê binavkirin. Evî her wiha got, Tirkiye heta na yek milyard 400 mîlyon dolarê Amerîkî bo kirîna firokeyên şer FC-5 daye. Çar firoke hatine radestkirin û pîlotên Tirkiyê ji bo rahênankirinê çûne Amerîka. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu beşdariya bernamayeke televîzyonê de daxuya kirin. Piştî hevdîtina Trump û Erdogan, Kongresa Amerîkayê de hember Tirkiyê nermbûnek heye û êdî ew jî qebûl dikin ku Tirkiye neçar maye S-400 bikire. Evî daxuya kirin jî û digel rêveberiya Obama ya deh salan, rêveberiya Trump jî du salan bersîva van ya daxwaza kirîna Patriota nedaye û ji bo parastina welatê xwe ketine lêgerînê. Çavuşoglu got proseya kirîna sîstemên S-400 dan bi dawî bûye û dest proseya redestkirinê hatiye kirin û got ev dixwazin hemû pirsgirêkan danûstandinan û gotûbêjan çareser bikin. Wezîrê Derve yê Îsraîlê Israel Katz ragihand, ji ber ku hikûmeta Îranê nirxandinên şaş ji rewşê re dike, egera derketina şer di navbera wî welatî û Amerîkayê de heye. Israel Katz diyar kir, ji ber vê rewşê divê Îsraîl xwe şer re amade bike. Katz daxuya kirin, ev dê li kêleka Amerîkayê beşdarî şerê li dijî Îranê bikin, eger şerekî va rû bide. Wezîrê Derve yê Îsraîlê tekez kir, divê Îsraîl ji bo sînorekê va amade be û niha ev tekezê li ser bihêzkirina artêşa xwe dikin ji bo ku bikarin bersîva her sînaryo û biyareke aloz bidin. Ji aliyê din ve Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu daxwaz ji welatên Ewropayê kir ku cezayên zêdetir bi ser Îranê re bisepînin. Binyamîn Netanyahu di gotarekê de derbarê zêdekirina asta meyandina uranyûmê ji aliyê Îranê ve ragihand ku li ser vê yekê Îranê bi zelalî ragihandiye ku ev rêkeftina atomî binpê dike û pêwîst e welatên Ewropayê sanksiyan bi ser Îranê de bisepînin û pabendî gotinê xwe bin ji ber ku niha Îranê ev rêkeftin binpê kiriye. Gudarê Nêja eva bû veşana deng û behsedertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê herva nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.